Belê, wekû me gotiye ez ê berê xwe bidim cem nûçegihanê me Sabrî Fexrî da ku em bizanibin ziyanên teqîna Qamişlo çi ne û ew teqîn çawa rûdaye. Dem baş Sabrî, teqîna bajarê Qamişlo çawa rûda û ziyanên ku hatine tomarkirin çi ne? Îro derdora saet 3:30 piştî nîvro li taxa Hilko ya tê jêr gotin li başûrî bajarê Qamişlo dikeve. Li wê derê rêbendek esayîşê heye gojnava taxê diçe ser hîzama ya sereke ya derdora bajarê Qamişlo. Li gor agahiyan ku xwekujekî xwe ser motosîklê ber bi rêbenda esayîşê ve hatibû û berî ku bigihê rêbendê ew wî xwe teqandiye û di wê encamê de ew hat kuştin. Lê bê ku ti ziyanan bigihîne kesî li wê derê an esayîşên yan kesên sivîl ê ku li wan devera bûn ti ziyan nebûn. Tenê ew kes hat kuştin û di cih de wê de hêzên ewlehî ew der dorpêç kirin. Heta niha hê jî ne diyar e ew kes ji ku hatî, çawa ew motosîkl hatiye wê deverê hê jî heta niha nehatiye diyarkirin. Nasnameya wî jî ne diyar e Sebrî? Na, li gor agahiyan hê nehatiye diyarkirin û wê lîkolîn bên kirin ka bê ew kî bû, ji xwe hatiye, çawa hatiye, çi armanca wî bû. Hê gelek hûrgilî nehatine diyarkirin li ser vê teqîna Heta niha tu kesî jî ew teqîn li xwe negirtiye, em bêjin DAIŞ be yan jî grûpên terorîst bin, heta niha ew teqîn kesî li xwe negirtiye. Heta vê kêliyê jî, heta vê kêliyê jî hê kesî li xwe negirtiye, lê gor agahiyan dibêjin ew xwekujekî terorîstî xwe li wê deverê dixwestibû bigihê wê rêbendê an xwestibû bigihê nav taxên wê deverê, hê jî ne diyar e bi çi armanca wî bû ji wê. Yanî Sebrî ziyanên madî jî nehatin rûdan? Nehatin tomarkirin. Li wê de ew tax wê de derdora wê rêbendê hinekî tax fireyê hinekî di nava taxê de kolanê de bi xwe xwe teqandibû û di dema nîvro jî wek tê zanîn ji ber germê gelek çûn û hatin li nava taxan nîne xelk giş di malê xwe de ne germ e kes dernakeve ew jî ji bo wî hawayî kesek li wê kêliya ku xwe teqandî kes li wê de tune bû, ji ber wilo ti jiyanên canî çênebûne. Belê. Gelek spas Sabrî Fexrî nûçegihanê me ji Qamişlo. Gelek spas li ser zanyariyên te.